Temaşevan hêja êdî Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî berhev e ku alîkariyan bigihîne lê qewmiyan li Sûriyê û li Tirkiyê jî. Efrînê tê gotin karesat ya erdhejê li wir qewmiye bi dehan kes bûne qurbanî. Azad Osman endamê Civata Sivîl li Efrînê ya Efrînê digel me ye. Belê kak Azad dema te baş be li gor zanyariyên meydanî gelo li Efrînê çi qewmiye bi taybetî li Cindirêsê dibêje ke ji hajê nîne û li wir her karesat qewmiye. Serçavî yanê gelek xelk canê xwe dan yanê Cindirêsê û li Efrînê pir Cindirêsê û Efrînê bûn û yek gunda jî yanê li hin gunda jî heye lê piranî Cindirêsê yek nêzîk su xanî hilweşîn. Yanê heya niha hinek jê derxistin lê hinek hîn mane dibin dibin Kevra de di bin axê de hîn nikanî derxistana. Ev makîneyê îsafê yanê her çîçkê yanê derdikeve tên yanê hinek din tînin derdixin. Lê di misteşfê de misteşfê eskeriyê misteşfê tev mezin e di Efrînê de nêzîk 120 birîndar heye û xelkê canê xwe dane şehîd ketine 80 derbas kir. Digotin 82 ne hinek nas nekirin kî ne yanê. Yani heta nam li bendê ne her çîçkê yani her saetekê hejmarek nû derdikeve. Yani bi rastî gelek xwe Li Pak Yazan ew xelk pêtir kî rê bûye qurbanî jiyana xwe ji dest dane kî ji devera Efrînê kî ji herêma Efrînê gelo? Walla ji ji giya yani piranî heta niha em gihîştine heta niha xelkî me ye xelkî Efrînê yani. Yanî li Cindirêsê, li derdorên Efrînê, di nava bajarê Efrînê, li gundewarê Efrînê kîjan jî Na dêçî dêçî Cindirêsê de dêçî Cindirêsê de su xane hilweşî yek jî çartaqî yanî bînayek mezin bî û di Efrînê de hundir Efrînê de bajarê Mehmûdiyê heye li ê Eşrefiyê heye cadê Reco heye yanî xane ew bîne ketine lê piranî xanî ketine. Xanî di ew bûn yanê ê di nuh lê kirine pirek ji wan ketin û ê zêde kevin. Belê û aliyên peywendîdar ew berpirsên ha ku Efrînê îdare dikin gelo çawa rewşê îdare dikin? Wele gelek xerab e rewşê me yanê me ti carî hazirtiyê nekirî. Ez ji di meclîsê Efrînê de me lê hazirtiyê hejandinê erdê me nekirî yanê me nizanî. Yanê Dîfaa Medenî kar dike Dîfaa Medenî yanê ew jî Munazamak mezin e lê berî vê deng bang kirin ji me re got nema em kanibin xelkê ji bin erdê derînin. Yani em jî dixwazin alîkar bin ji ber ji li meydanek bezê li gunda derketî li Celemê li Hemamê Şiyê yani her cîkî yani ketinê xaniyayê. Yani nema kanibin derxin. Hîn ji wê zêdetir yani ew ê kehrebê li gidera qut bî li Efrînê kehrebe qut bî. Yani yani bi rastî zehmet yani dibe yani alîkarek mezin çêbibe me re em kanibin wek berê bikin yani. Belê û seqa jî diyar e seqayê Efrînê jî gelek sar e befir li erdê ye. Êdî ev e bi xwe jî gelo rêgir nîne? Wala berf bî berf bî baran e cina berf e cina baran e û kerebe nema û va hejandine bû haqas însan derketî na xelk gîl cada di ereba de rûniştî hinek çûn gunda nema li gunda jî yanî emnetli nema yanî zanê hejandin yanî gî gider yanî dihejin ew xanî kevin zêde kevin hilweşîn hinek jê hinek zirar bûn yanî zirar bûn gelek mezin e heya niha em nikanin zanibin çi qasî. Û ji aliyê pêdawîskên nojdarî yê tibî gelo wekû pêwîst derman hene ku ew xelkê birîndar bêne tîmarkirin, nexweşxane bêne berevkirin, ambûlans hebin? Wala niha ambûlans hene lê kêm in. A niha derin tên pîşê xanî min re derin tên derin Cindirêsê. Piranî mişkilê me mezin Cindirêsê ye. Di hundir Efrînê de hene yanî zêde de munezeme hene dişuxilin. Dibin misteşfeyên eskerî. An misteşfeyê eskerî berî bi saetkê got ku em dixwazin misteşfen din jî vebin cil cem e nema. Yanî 120 birîndar yanî ne qûle yê gelek zehmet e yanî. Bang kirin misteşfen din aniha misteşfe Dêrsim heye misteşfen din hene deriyê xwe vedikin ji birîndar re. Belê dîmenekê nexweşxana eskerî ya Efrînê hatibû belavkirin ku gelek term tê de bûn. Gelo ew dîmen rast in yên niha ne? Niha di misteşfê de, misteşfê eskerî de yanî bi rastî tuxtorê xwe baş in, gelek baş in yanî lê yanî zêde yanî niha destpêkê got 45 cenaze heye em nizanin ê kê ye. Evna derketin hatin giştin wir mirine. Birîndar pir bûne yanî misteşfê deng ban kir got em dixwazin eger tuxtorin hebin. Yanê kes bizanibê hew jî me re alîkar bikin. Ji ber yanê ti hazirtiya ji vê îşî re nebûye. Yanê ji îstîtaatê me, ji îmkaniyatê me zêdetir in yanê. Belê, spas Azad Osman, endamê Civata Sivîl ya Efrînê li Efrînê.